Ev çalakiya nobetê ye. Yanî ev jî girêdayî kampanya ka tacê dest pê kirî ji bona piştgirtiya serokatî, azadiya serokatî ya fîzîkî ji xwe tacê dest bi hemlê kiribû ji bona fîzîkiya serokatî rizgarkirina serokatî fîzîkî. Îro jî em wek jinê Êzîdî li vê derê jî em piştgirtiya serokê xwe dikin. Rastî jî ka serokatî ney rizgar bê, ji xwe gel ney rizgar e, milet ney rizgar e. Rizgariya mileta a gela bi serokatî re ye, bi rizgarkirina serokatî a fîzîkî re ye jî. Ê em jî ki berdewamî bidine karê xwe îro yanî hazirkirina vê sê roj in. Em jî ki berdewamî bidine vî karî û piştgirtiya serokatî û vê hemlê bikin. Yanî çawa serokatî nuha ev 22 sala sisiya li nêv çar dîwara de karê jiyan bike ê bi rastî jî bi zehmeteke zehmeteke ez zor e yanî yekî weke serokatî nikarî biqedîne. Çi çi êşkence bê pî bête kirin, çi tecrîd pî bête kirin. Yanî tecrîda ser serokatî bi rastî jî çend sal e nehêlan hevdîtin bi serokatî re çêbibe. Belkî gel li metirsiyê de bû gel li digot gelo serokatî heye nîne. Yanî wisa kirin ka gel î dîtirê dest ji ber xwe berde ê hima hêza gel hebû, qewata gel hebû, gel li ber xwe da, mileta li ber xwe da. Ew miletê ka serokatî piştgirtiya wî kirî û gotî ez azadiya miletê bindest, miletê zor û zehmetiyê bibîne, ez azadiya wî dixwazim. Wî miletê jî piştgirtiya serokatî kir heta gehişte vê merhelê. Rastî jî ev hevdîtinê dike nuha bi serokatî re hatîne kirin jî ne ji xwe ber nayê wê manê ji xwe ber yanî Tirkiye hevdîtin bi serokatî re kirin jî. Yanî serokatî wan ew teng bûn. Yanî komplo ser serokatî hatiye kirin komplo weke navnetewî bû. Ew komplo ne Tirkiyeyê serokatî girt, komplo dewletên navnetewî serokatî girtin û teslîmî Tirkiyeyê kirin. Çawa teslîmî Tirkiyeyê kirin? Tirkiyeyê yanî wek xedrekê wek fenekê Şêx Seîd girtin û yanî kuştin. Wan xwe serokatî jî eynî vê wesîlê bin negirtin, vê ew ê manê bin negirtin û serokatî tune bikin, gel tune bikin nehate tunekirin. Fikr û felsefê serokatî ke li dinyayê bela bûyî daya xweyakirin ev gelêka xwe li ser fikr û felsefê serokatî da meşandin û îro li ber xwe da li ser navê fikrê serokatî gel jiyan dike. Millet li ber xwe da, milletê bindest, milletê zor û zehmetê bibîne li ber xwe da. Em jî li vir de yanî piştgiriya serokatî bikin, em bîjin em azadiya serokatiya fîzîkî dixwazin. Wek jinê Şingalê, wek tacê îro em piştgirtiya serokatî bikin, azadiya fîzîkî. Serokatî fîzîkî bête rizgarkirin. Em jî îro wê piştgirtiyê bidine serokatî. Çawa li ser wî fikrî wê felsefê me îro xwe daye avakirin, me xwe daye meşandin, em karibin bersiva her dijminekî bidin. Îro jî li vir de em dixwazin miletê me fehm bike. Yanî broşûra serokatî bide xwendin û bixwende. Li nêv miletê Êzîdî de bête belakirin, zanibê fikrê serokatî yanî çi qasê giring e, çi qasê ji me re giring e, em karibin li ser fikr û felsefê serokatî em xwe bidine meşandin. Bêjî Serok Apo, bêjî Serok Apo, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, serok jiyan nabe. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.